Ev der ciyay Şingalê ye. Mij û Duman ji Şingalê dibare piştî rizgarkirina wê ji çeteyên Daş û êdî çûn û hatina xelkê jî bi hesanî dibe. Şingal îro xwebrengê kesk û sor û zer dixemilîne. Piştî nêzîkî salek û sê heyva, Şingal hate rizgarkirin bi operasyoneke leşkerî bi serberiştiya Serokê Herêma Kurdistanê Mes'ûd Barzanî. Ev serkeftin moralê Kurdan bilind kir û şikestineke mezin bû şekdarên Daş re. Lêliba hin Kurdên Êzîdî tiştek dilê wan rehet nake û kêfa wan şikestiye tev û hemû keç û jinên Êzîdî ji ba çekdarên Daş bêne rizgarkirin. Ez hestirêt xwe dibarîn min ser keç û jina. Mala me xerab bû, bi hezara li destê Daş digihîne. Bi hezara rizgarkirina Şingalê rizgarkirina Şingalê bilanekê de xweş e. Ez gelekê jî memnûn im, bes harîkariya me ev keç û jinê hekel destê Daş digihîne. Mala me xerab bû, bes e şîhanê bes e. Giriyê me gihişt heta bi dewletê Ewropî. Wêrankirin û talankirina Goldî bajarî hatiye kirin ser destê çekdarên Daş diyar e. Ev ji bilî mayînên gotinava malan de hatiye çandin û gelek caran têne teqandin. Lihîn hin kes vedigerin malên xwe û rewşê dişopînin. Pîroz me Êzîdiya hemû kê dikim û birayê me dê Êzîdiya û taybet keç û jinê dime û xuşkê dime û dakê dime digirtî û birayê dime û bavê dime hemû digirtîne li destê Daş de ne. Em hêviya miş hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin û hikûmeta xêr cî jî dikin keç û jinê dime bêne berdan. Mal ne mişkil e, malê dinyayê çawa çê wisatê. Nameya Pêşmergeyên Kurdistanê bo hemû xelkên Şingalê bu êdî wêdidemekê nêzîk de wêkaribin jiyana xwe bêtirs li nav Şingalê berdewam bikin û ti kes nema dikare waş xaka wan dirxîne. Xwedê misosê din heta dilo bixwîne laşê me hin terga Şingalê nehat. Em dixwazin Şingal mesin xweş bibê. Cumeta me hemû vegeriye Şingalê bi xweşî و همو فقرین ته نچنه نوالات دید غریبی ها نه دره گشواری وان شیره خوش در نیل سیویت کمش جماعت ما از دیا همو نگلکی دیتر روشا وان خوش بیل شنگالی ده و همو فقرین جهت خوا و همو فقرین شنگال و شنگال انشاءاللهش بری خوش در ببی روکا آلیا کردستانی بری خدای شنگالی و ویش تاریا رشی بر برونی و بریه رود ابراهیم اوریت نیوز شنگال